Ji bo şiroveyeke siyasî ji dawîn pêşe teremê mêvendariya Birêz Hesen Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî kiriye. Birêz Hesen Dembaş, pêşveçûnin li ser erdê li rojhilatê Çemê Feratê. Pêşveçûnin li ser erdê li rojhilatê Çemê Feratê hatine hêzên Rûsî vegere hêzên Amerîkî hatine Çekdarên rijêma Esed îro demjimêr 6 beriya nîv saetê em bêjin seh xulekî ew rêkeftina Rûsî, Tirkî ya ku 150 demjimêr bû bi dawî hat. Ti çawa dixwînê û çi tê pêşbînîkirin? Belê spas. Xuya ye ku ev rêkeftin bi dawî dibe û agirbest jî bi dawî bû dema wêna. Bes hate xuyakirin ku agirbest xweşikî nebû. Şer û pevçûn heta doh jî hebû. Îro nizanim ka çi agahdariyên nû hene. Lê ji alîkî dî ve jî ez bêjim wextê ku Rûsa bi xwe girtina ku vê agirbestê bi serî bikin ew ê wê bişopînin. Îro jî weke hate xuyakirin li bajarê Qamişlo hinek weke dibêje Tirimbêlê Rûsî bi kesê wayî çekdar berê xwe dane riya Amûdê û Derbêsiyê û ber bi serê kaniyê de ji bo ku agirbest bi cî bibe. Ez bêjim Rûs yanî wê bi kêrî vê meselê were ji ber ku Amerîkan û Tirka her duwa jî ew agahdar kirine ku ew serpereştiyê bike li ser pêkanîna wa levhatinê dema vê taliyê diçêbûyî. Em dibêjin gerek ev tişt bi cî bibe lê bi rastî heta doh jî weke hate xuyakirin yanî Tirk û alîgirê we ji ê pozisyona çekdar yê ê xwefiroş ji serê kaniyê û vir dihatibûn şixulê 30 kîlometrî ev dûrî mesela îtîfaqiyê ya ku navbera Amerîka û Tirka de jî çêbû yan ya Rûsa sînorê wana navbera serê kaniyê û Girê Spîya Başa birêz Hesen, birêz Hesen, deverne dî jî tu vê rêkeftinê, ev rêkeftina deh xalî ya navbera Rûsya û Tirkiye de çawa dinirxînê, şirove çawa jê re tê kirin weke Kurd? Yani ew rêkeftin di baweriya me de yani tiştekî erênî gelkî tune ye lê ya baş ew e ku agirbest çêbê miletê me koçber nebê netîce ev tiştê çêbûyî ew şerê hovane ê Tirka û alîgirê wana ji opozisyona xwefiroş yanî hişt ku xelkê me miletê me li serê kaniyê bi temamî derkeve. Anha kesî ku dixwaze vegerê ji hundir û wîna qedexe dikin. Dixwazin yanî ev şer û ceng berdewam bê û kesê me penaber bê yan penaberê derve jî Tirk dixwazin dema bê de bênin yanî ev tiştiya nayê qebûlkirin yanî miletê me wê li ber xwe bidê wê karê aştiyane bike li hundir û li derve ji bo ku ev Peymanê Tirka neşine serî ê ku dixwazin miletê me ji warê xwe derkevê û miletê me penaber bibê û neçar bibê. Ev erkê civaka navdewletî ye ku weke dibêjê devera Kurdî, devera Kurdistana Sûrî biparêzê. Yanî hemû tek û dûra bi ser gelê me ye. Kes bi me ve nayê, her em li ber linga diçin. Em wilo dixwazin gaziya me ji cîhanê tev de ku di hawara miletê Kurd werê û qedexekirina weke dibêjê firoka, firokê cengê raserî me û azmanê me bê parastin û xaka me bê parastin û miletê me bi aramî jiyana xwe derbas bike. Baş e birêz Hesen, pirsek di vir de heye. Rûsya Weke ku tê naskirin piştevanê rijêma Esed e. Rijêma Esed vegeriya navçeyê û li ser dirêjeya 90 kîlometrî li ser sînorê navbera Sûriye û Tirkiyê de belav bûye. Em karin bêjin ku rijêma Esed û Rûsiyê ku piştevanê wê ye wê heman sînaryoya Idlibê li navçeyên me jî dubare bikin navçeyên Kurdî. Ez dibêjim eger yanî tişt newlo ne ne baweriya me de bûye rengê berê çêbê çimkî îro gelek rex rola wa li deverê çêbûye Amerîkan yanî xelk bêhêvî bûn dema ku Amerîkan bi giştî çûn aliyê Rohilat û çûn aliyê Kurdistana Iraqê. Got em ê bi temamî derkevin anha car dî vegeriyan di Qamişlo re û çûne bi ser Hesekê de û çûne bi ser Sirrîn de roj başûrî Kobanî yanî hatine Amerîkana bi xwe tevî got dibêjin ji ber parastina bîrê petrolê ye lê hebûna wa bi xwe jî weke dibêjê tewaznekê çêdike navbêna wa û hêzê dî yanî ji bo wî kes destdirêjiyayê neke çavsoriya neke û tu pîlana dijî Kurdan neke ji ber ku aniha dextek fişarin mezin li ser Trump jî hene, li ser hikûmeta wî hene ku wa xedir bi miletê Kurd re kir û miletê Kurd ber destê xelkê hişt. Îro ew proja Almanî jî cihê xwe hin bi hin digirê li cem Yekîtiya Ewropa, li cem Helfa NATO ku bi hawara miletê Kurd dibe werin û nehêlin ev planê ku çêbûn li Efrînê û deverê dî ku li serê miletê Kurdî çêbûn. Ew projeya Elmanî ya ku te got roj bi roj cihê xwe digire di Yekîtiya Ewropa de. Eger heye bibe rastiyek li ser erdê weke ku li gorî projeya Elmanî Kurd wê karin bijin hikûmzetîkî werbigire. Tirkiye, rejêma Sûriyê, Rûsye yê qebûl bikin Îran ku xwedan hejmûn e di navçeyê de wê vê proseya projeya Elmanî qebûl bikin? Ez bêjim ji alîkî ve ew xwepêşandan û karê aştiyana ê bi giştî çêbû li seranserî Ewropa û Amerîka û deverê dî jî û Kurdistanê evna encamê xwe wê hin bi hin bidin ji ber ku raya giştî pê dihisihê ku gelekî zarar giha miletê Kurd ew ê ku xwe canfîda kir dijî terorê ji bo parastina cîhanê bi tevayî ew pê dihisin bi kêmasî gelekî mezin ji bo wilo dixwazin aramiyê çê bikin û hinekî ew mafê mirova ê ku Ewropa û cîhana rojava pê ser dimeşîn hinkî rûmetê ji xwe re vegerênin. Em tên nebîra xwe sala 91 û 92 a jî cîhanê bi hawara miletê Kurd li Kurdistana Başûr hat. Anha jî derfet heye ku ew tişt çê bibê. Wextê ku bi rengekî hevbeş Yekîtiya Ewropa û weke dibêjê Umum Mutehîde tev de bi yek helwestê deverek aram çê bikin ew ê bê bingeha pêkanîna pêşeroja Kurdistana Sûrî. Baş e birêz Hesen, ji tevaya ve pêşveçûnên ku çê dibin li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê, beşê Rojhilatê Çemê Feratê. Kurd wê bikaribe bi jimareka mezin yan jî sînaryoya herî pêşbînîkirî ji bo doza Kurdî wê çi bê? Eger sînaryoya ango projeya Almanî nekeve warê cêbicêkirinê de çi li pêşiya doza Kurdî ye? Ez bêjim yanî Kurd jî divê ebretê bigirin ji tiştê ku çêbûyî. Wek PYD anha em bêjin yanî projeya wê ne bi ser neket ya ku digot ez ne ji bo Kurdayetiyê dikim ez ji bo pêkhatiyê deverê tev de dikim ew mesela bi ser neket yanî gerek lêvegerek çêbibê bêjê û em karin Hemû hêzê hemû hêzê siyasî ê Kurdistana Sûrî em levkirinekê bikin, em dilxweşiyê bidine wana berdana girtiya bi vekirina ofîs û karê siyasî bi serbestî go em destê xwe hilên li ser mal û milkê xelkê go em bihêlin go Kurdê Sûrî pê bihisin go ew jî karekî netewî dikin ji bo pirsa kurdî. Hingî wê rê vebê ji bo em karibin karekî hevbeş bikin, yanî yekrêziya kurda û yekhelwest wê bihêlê ku raya giştî ya cîhanî tevayî ew jî piştgiriya me bike. Yanî ew jî karekî pêwîst e ku di vê demê de çêbibê û em jê re amade ne wextê ku ev rexê dî karibê xwe ji va şaşitiyê xwe kevin xilas bike. Baş e, te behsa yekrêziyê kir birêz Hesen. Eger heye ku alî tevaya aliyan yê Rojavayê Kurdistanê berjewendiya dozê deyne pêşiya berjewendiyên hizbî û kesayetî? Berê ev dem dema wilo yanî weke min gotî yanî li ser bingeha berjewendiyê miletê Kurd em karin bigin hevdu. Em bêjin em Kurd in li ser xaka xwe ne, welatekî me heye û divê pirsa me çareser bibê. Çi kesê bi hewriyê bi vê bênê gerek Dev ji tiştê dî berdê û gerek em milê xwe bidine hevdu ji aliyê siyasî, ji aliyê leşkerî, ji aliyê îdarî ji hemû renga ve em karin bigine hevdu. Lê wextê te refek rexek bêjê ez tena xwe me û ez ê îdeolojiya xwe ferd bikim û xeyrî min tune ye xeyrî min xayîn e ev nameşê. Îro divê em pê li ve qet tişta bikin em berjewendiyê miletê xwe deynine ser her tiştî ser her tiştî re bigirin hingî wê Di dema niha dilê de. miletê me jî xweş bê wê koçberê me jî vegerin bi dilekî geş. Baş di dema niha de birêz Hesen çima tirsî li ser Kurdan heye dema niha de ji bo pêşerojê jî? Dema niha metirsî ew in, ez bêjim yek jê ev planê Tirka û alîgirê wana ê ji opozisyona Sûrî ê ku Encûmena Niştîmanî hê endam in nav wa de û miletê me dibîne cihê şermê ye ku vaqe karê xirab dikin û hê bi wa re ye, divê yanî fişarin mezin li Tirka bin ku rê nedine va kesê ku dixwazin wa bi cî bikin li devera Kurdistana Sûrî yanî texîra demografî û terkîba sukanî ya Kurdistana Sûrî biguherin. Ev metirsî gelkî mezin e bi rastî. Wekî dî ez dibêjim wextê ev çê nebê devera me aram bê hingî em li benda karê siyasî û civaka navdewletî ya ku Cinêv bi rê ve dibin ku Kurd jî cihê wa hebê danûstandê Cinêvê de û pirsa wa jî ne destûra lijna destûrî meşê riya me ê ser destûrê re ji ber ku pirsa Kurdî li riya vê lijnê Aliya wê nameşê divê îtîrafek çêbê bi hebûna miletê Kurd û çareseriya wî li gor li gor qewanînên navdewletî ê ku mafê çarenûsê didê her miletê ku li ser xaka xwe. Gelek spas ji we birêz Hesen Saleh endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî ku li gel min bûyî. Gelek spas.